Bo gelê me û raya giştî di şexsê rêhevalê me Şehîd Hevrîn Xelef da em tevayî şehîda şoreşa jin û tevayî cangoriyê hevjiyana azad bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî kesayeta wan ditewînin û em soza berdewamkirina xeta wan didin ta bigihêjin aşîtiyê û civakeke demokratîk, exlaqî, polîtîk tê de azadiya jin misoger bibe. Şoreşa me ne tenê şoreşa leşgerî ye. Şoreşa civakî, siyasî, stratejîk li hemberî hişmendiya dagirkirin, qîrkirin, tunekirin, tecawizkirin û binpêkirina mafê jin ku îro desthilatdariya dewleta Turk û serçeteyê wê ve derheqê gelê me û jinan ve tê meşandin. Di dagirkirina axa Bakur û Rojhilatê Sûriyê de dewleta Tirk û çeteyê wê ve bi darê zorê xistin îradeya jin û gelan binpê bikin. Di şexsê Hevrîn Xelef de yê ku pêşengtiya jina azad dikir xistin hêza jin tune bikin. Lê îro bi hezaran Hevrîn şopa rastiyê dişopînin û wê tu carî ranewestin heta ku edalet pêk tê. Şoreşa me li ser keda şehîdan hatiye avakirin. Bi hezaran şehîd şehîdên weke Hevrîn Xelef em gihandin van rojan. Desthilatdariya niha ya avabûye tol ji şoreşa jinê hilînin. Ji bo wê jî kesê kojer, tecawizkar hatim Abû Şeqra aniye ser quwetê eskerî. Bi vî awayî dixwazin careke dinê hovîtî, kuştin, tecavûz û her wekî din zindî bike. Ji bûna vê pêwîst e ev kesa ne were erkdarkirin, were cezakirin. Ji bûna wê em bi tundî vê bûyerê şermezar dikin, bi tu awayî qebûl nakin. Em weke Rêxistina Jin Kongra Star ê Kantona Firatê bajarê Kobanî bang li mafê mirovan, rêxistina jinan û saziyê damendiyê dikin ku vî kesî ceza bikin û em ê heta dawiyê têkoşîna xwe mezin bikin heta ku em hesab ji kujer Hevrî Xelef bixwazin û em bang li tevahî jinên cîhanê dikin ku li hemberî vî kesî rabin. Dawî dawî de jî kesên kujer kesê ku destê xwe di xwînan de jin û zarokê me de heyî Cihê xwe di nava me de tune ye. Tu awayî em wan qebûl nakin. Kongra Star, bajarê Kobanî, 8 meha 5 2025. Şehîd namêre! Şehîd namêre! Şehîd namêre!